Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana dibe li gundekî daşka kerê ketiye gireva birçîbûnê. Xwarinê naxo, avê naxo, rokî, du ro, bibîne 5 ro. Tabii bavê wî jî mereq dike kerê bavê wî dibe ecêba kurêm çima naxo, kurêm ji birçî nabikeve, vê kurêm sibê ji taqet bikeve, vê kurêm bive çerm û hestî, vê nikaribe birê dare vesaire difikire ji xwe re. O dibe enya mîhim li sibê psîxolojiya wî jî xerab e, dibe ka ez çav bikim ya dibe carekî tin ez kerê kurê xwe re carekî bibînim dibe. Difikire dibe enya baş ev e ku ez herim axirê bi tenê bi kerê kurê xwe re xeber dim ka derdî wî çi ye, bira ji min re bêje belkî em carekê cara bibînin. Radibe diçe axirê ba kerê kurê xwe, kurê min dibe ka derdê te çi ye, tu çima naxwî, yanî çima kêf nayê te, bihar e derê ji xwe re bigere, kulîlk hene, çîçek hene, ez cihê baş didim te, ez xwarina xweş tertînim, ez ava paqij didim te, vê axirê axirka xweş e, tav dide hindir, dilop lindir nakin zivistanê, ka derdê te çi ye kurê min, tu çima wayî? Kerê kurê wî yenê dehşik dibe bavo, dibe ez ji rêyê însana de dibe naxim, ew dibe însan in. Dibe ew însan in, ez loma naxim dibe. Dibe tu çima naxî kurê min, ew însan in, çi îşe te van ketiye henê? Ji ter çi lasî me? Na baba dibe tu dîqet nakî xê dibe ji însana yekî gava ku yanişîk dike, jera dibên kî xey tu kerî. Ku sebiyê însana gava ku yanişîkî dike, bavê jer dibe ker kurê kerê. Deng tê dikeve guhê min dibe. Xey dibe em pir ew kin dibe, wellahî dibe em gireva xwe dikin dibe baba. Em her awa jî gireva xwe dikin dibe, ê ku gireva xwe nakin ewin dibe û me ew dikin yanî. Zarokê xwe bi me didin cezakirinê yanî. Sankî em pir xerab in, em pir xedar in, dibên ker kurê kerê, kerê ker, îja bav dibe kurê min til wan nenire. Em kerin, ez kerim û tu jî ker kurê kerê dibe. Law dibe serê xwe bilind bike, guhê xwe mûç bike dibe, dibe şerefa min û şerefa kera diya xwe dibe li piyavê le dibe. Li wan nenire dibe. Dibe baba ka ez çav bikim dibe. Dibe ez dikim nakim ku vana ji zarokê xwe re wan tişta dibêjin û xerabiyê tînin ser me, ez berxwe dikevim dibe. El axirê me dengê wan tê min, ez berxwe dikevim dibe. Bekî dibe kurê min ka guhdarî bike dibe, ez te re bêjim dibe. Dibe vana însan in. Xwedayê Teala dibe wan li ser rêyê axê ji timamê mexlûqa xweşiktir çêkiriye dibe, aqil daye wan bi aqilên guhe. Guhe ê bê aqil dibe em in, ê bi aqil ewin dibe, ka li min guhdarî ke, ez te re hîkaya van însanan bêjim dibe. Dibe ey ker kurê kerê, ey kerê kurê min dibe, ka li min guhdarî ke, te qe bihîstiye ku kerekî para kerê dinê xwariye. Dibe kurê min te qe bihîstiye ku kerekî xwarinekî daye yekî bi faîzê daye ke. Dibe te qe bihîstiye ku ker top bûne gotine were min herin van kera bixin. Dibe te qe bihîstiye
ku kerê em bêjin Türkiye gotina wela me herin li kerê Yunanistan xin. Yaxud kerê Yunanistan top bûne silaha çêkirine gotina wela hinek ker li Afrika hene em li wan kera axin. Em tiştê wan nakin. Em greva xwe dikin, greva me çi ye? Em greva xwe ya kerîtiyê dikin û em ker kurê kerî ji heq dikin. Em ker kurê kerê nedibe. Ama dibe ew însanin, ew însan wî navî heq nakin dibe. Serê xwe bilind ke dibe. Kurê min serê xwe bilind ke, guhê xwe mûç ke dibe. Şerefa min û şerefa keratiya xwe dibe li piyavê le dibe. Dibe kurê min teqe bihîstiye ku li ciyekî tê piçûkê tê mezin bivî. Teqe bihîste ku kera gotiye wela van kerê filan derê rengê wan nejmeye, em ê herin wan bikujin. Teqe bihîstiye ku kera gotiye van kerê filan derê zimanê wan nejmeye, em ê herin wan bikujin. Min nebîstiye va emrê min çû ez extiyar bûm, min nebîstiyenî. Teqe bihîstiye ku kera irqçîtî kirine. Min nebîste dibe. Teqe bihîste kurê min dibe ku kera li hev top bûne, ku dibin toplantî, ku gotine em ê bi ser kerê filan derê da bigirin, em ê bombaya bi ser wan da biraşînin. Me bi xwe nebîstiye, ey ker kurê kerê min tê jî nebîzî dibe. Em ker qewmekî pir baş in, em zerarê nadin hevdûyanî. Kurê min dibe teqe bihîstiye ku kera çûne dewletê dinê di nava wan kera da ajanî kirine, mîtîtî kirine. Me bi xwe dibe nebîstiye, tî jî tê nebîzî dibe. Serê xwe bilind ke dibe. Kerê kurê min serê xwe bilind ke dibe. Dibe ey ker kurê kerê min te qe bihîstiye ku kera ji bo mezheb li hev xistine. Te nabîzî dibe, nabîzî. Ji bo tiştekî dinê li hev xistine, ji bo mal û milk û filan û bêvan li hev xistine, mal hev xera kirine. Ama dibe de kurê min were, îja ez hinkî jî behsa însan heştara bikim dibe. Kurê min dibe însan Xwedayê Teala rast wan mexlûqê pir baş çêkirine. Ama maalesef dibe ê ku hevdû dikujin însanin dibe însan. Ê ku zirarê didin dinyayê însanin. Ê ku bombaya bi ser serê heywana da dixîne xwarê, bombaya bi ser serê însan da dixîne xwarê, ê ku malê xelkê di wan re xera dikin, tevî jin û zarok û bebeka heywana agir malê wan dixin dibe însanin însan. Ê ku rengê hev tehemmül nakin însanin, ê ku zimanê hev tehemmül nakin însanin, ê ku irqa hev tehemmül nakin însanin dibe însan. Em kerin, em kerîtiya xwe dikin dibe. Serê xwe bilind ke dibe kurê min. Maalesef dibe li aynê gund dibe ti nêrî di malekî da cenaze heye, hazîriya şûştina cenaze dikin, li kêleka wê malê te fuzirinê lê xistine gum û gum dikin dawet dikin dibe. Li malekî dibe însanê wan birçîne, xwarin tune ku bixwin mala dinê, nizanin ku çi bikin ji xwarinê, ji pera, ji zêra, ji filana, ji bêvana û dibe em filanin, em bêvanin, ya em welatparêzin, ya em dîndarin, tapo cinnetê li hev dikin ama cînarê wan, birayê wan e cînar, ji birçîna dimire. Kurê min serê xwe bilind ke, şerefa min û şerefa keratiya xwe dibe li piyavê le, guhê xwe jî mûç bike dibe. Însanin nenere dibe. Herê navê wan însan e, feqet hereketê wan maalesef dibe. Eger dibe kurê min dibe baş guhdar bike dibe em kerin, em greva xwe ya kerîtiyê dikin, eger ku wellahî Xwedayê Teala dibe eger ku Xwedayê Teala dêlva van însana ra
بگوتنا cennet heye cehennem heye ez bawerim dibe ker kurê kerê min yek hebekî ker ve necûne cehennemê dibe me teva emrê Rabê alemê van nacî dibe ama li wan nenire kurê min dibe serê xwe bilind ke dibe ew însanin dibe ê ku dibe agir bi daristana dixin însanin ê ku hevdû bi sîlehê modern dikujin ew însanin dibe ê ku roja dinya aviya heta îro sîleha çêkirine û çêkirine û dapa dikin ji bo ku însana pê bikujin ji bo ku heywana pê bikujin dibe ew însanin însan teqebê ise dibe kerekî ku sîlehekî çêkiriye te nebîstiye kurê min dibe o tê nebîzî jî dibe kurê min dibe teqebê ise ku kera fesadî kiriye ku kera dedîqodî kiriye ku kera ji hev xeber daye ku ker ji hev aciz bûne min nebîse dibe baz kerekî extiyarim min nebîse te jî nebîzî dibe serê xwe bilind ke dibe şerefa min û şerefa kera diya xwe dibe li piyavê le dibe tu ker kurê kerê dibe debir ew jî bêjin em însan kurê însanan e henî bira em bi şereflî dibêjin em ker kurê kerê ne deka bira însankî ji rabe şereflî bêje ez însan kurê însanan me ez bêxeta me ez filanim ez bêvan im serê xwe bilind ke dibe îja gelî temaşevana heviya bi min dersekî mezin di vir de heye yanî ku ker jî di nezer me însana da şîret li kera kurê xwe bikin gerek em pir bigirîn heqîqeten jî îro em balav di dinekê aniha meha remezanê ye bû çend ciya ji bûna muxtariyê hevdû kuştinê ji bûna donimkê erd hevdû dikujin heqîqeten weka ku kerê got li malekî şîn heye li mala dinê def û zirne heye saz heye filan heye li malekî birçîbûn heye li mala dinê heyal dikin ku em gemiya bikirin em li ûzaya ji xwe re xaniya bikirin em çi bikin ku hewqa perê wan hene nizanin ku wî perê çawa xerc bikin ama cînarê wan jî bi Çîna dimire gotê xeberdanê jî wele ez welatparêzim ez raya xwe didim filan derê welatparêzim êdinê jî dibe wele elhemdûlillah destê xwe dar riyê xwe dibe ez ji merwekî dîndarim dava cennetê dikim birî wî ji birçîna dimire diya wan ji birçîna dimire diya viya huzûrê viye diya viya huzûrê viye welatparêz ne viya wa ye dîndarî ne viya wa ye werin em li şîretê kerê guhdarî bikin me ji şîretê însana ders nestin werin em li şîretê kerê guhdarî bikin meha remezanê ye em ji bo çi rojî digirin niha rojî gere meriv guhê xwe bigire gere meriv çavê xwe bigire gere meriv pozê xwe rojî bigire gere meriv bi devê xwe rojî bigire bi destê xwe bigire bi piyê xwe bigire ama malesef gelek ji me sadece em tî birçî dimînin wekî dinê em her îşî jî dikin her îşî henê meşhûr e dibe çend heb genç digihîjin hevdû birê da diçin di nêrin yekî extiyar wa qulûz biye filan biye way rojî navê negirtiye li cî xwe re rûniştiye xwarinê dixwe van genca diçin balê henekê xwe bî extiyarî dikin xalo tu eyb û fedî nakî tu rojî nagirî emrê te heştê sal e dibe xalo ava li wan nêre dibe ez xeber bidêm nedêm xalo dibe law werin rûnê eger ku hûn ê li min guhdarî kin ez ji we re xeber didim wekû hûn ê li min guhdarî nekin ez xeber nadim ji we re xalo dibe law binê rast e wele xebera wê ye gere ez îro bi rojî bima ez vêya qebûl dikim ama law ka bipirsin ez çima rojî nagirim berê ku hûn henekê xwe me bikin ez extiyarkî me dibe ez nexweşim dibe wallahî ez nikarim rojî bigirim min heta îsa jî henî ku çi ye min rojiya xwe girtiye pekî law dibe hûn rojî digirin nagirin vana dibe wallahi xalo em nevirojîne ê law dibe binê vê meha remezanê û nevirojîne law binê vê meha remezanê binê hûn li mêj nakin binê hûn fesadiyê dikin binê hûn malê heram dixwin hûn malê birayê xwe dixwin hûn wa dikin wa dikin wa dikin her quzirqurtê dikin
سردا جی اونتین حنکه خو بمتکن حالبکی از اختیارم من حتی ایرو روژا خو گرد لا ولا از انا بدس میجم و از المجا خوشی دکم و از قرآن خوشی دخم و الحمدلله من مال کسی جی نخواریه وان گنجا ما سره و دخن برخو و لی دخن دچن اکان بنرن کرا مال کسی خوارنه کرا ما فایزی خوارنه ایرو بیه ام نکارن پنج خورش پره جینار خود دیم بکن جینار خود اما اتنه وی درجه او جینار مجید بکی از ولاد پارزم یا دیندارم یا از فلانم یا بیوانم باور بکه ام شیرته وی کره درس بسینن جمارا درس کی فرمزنه ورن ام شیرته کره درس بسینن وانت بمنن خير وخشيدا وانت مام اماتي خدابن